Mizgînî ji westiyan re. Dem baş miletê me yê Kurd li her derê. Îro Xudan Mesîh deyna ser dilê min ku ez vê mizgîniya wî bi her mirovekî westîgînim. Xudan Mesîh ji te hez dike û wî hat temenê gunehê te dan li ser xaçê, wî te hat xilas kir. Îro ew dixwaze mizgîniya wî bi te gînê. Çimkî tu westî ye, gunehê te hene, pir giranbûn te hene. Îro ez dixwazim ji Încîla Metta bixwînim ji beşa yanzdemîn ji hêjmar 25 heyanî 30 em kê bixwînin. Niha min çêrokê bixwînin Mesîh çi dibêje ji mirovê westî re. Mesîh kane îro ji te re çi bike? Îro Mesîh kane ji miletê me Kurd re çi bike? Em kê niha bi hev re çêrokê carekê bixwînin û carê didiyê jî em ê yaweş yaweş bixwînin. Û peyvînê yê di zor jî ez ê ji we re şîrove bikim carê didiyê. Di wê wextê de Îsa got, Ey Bavo, ez ji te re şikir dikim, Xudanê erd û ezmên, çimkî te ev tiştêna ji şehreza û zaniyan veşartin û ji zarokê biçûk re aşkara kirin. Erê bavo çimkî li ba te yê bi dil ev bû. Her tişt ji aliyê bavê min va ji min re hat dayîn. Ji bilê bav tu kes kur nas nake û ji bilê kur û yên ku kur dixwaze bav bi wan bide aşkarakirin tu kes jî bav nas nake. Werin ba min ey hemû yên westî û bargiran, ez ê rehetiyê bidim we. Nîrê min deynin ser stûyê xwe û ji min hîn bibin. Çimkî ez nerm û ji dil nefsbiçûk im û hûn ê rehetiyê ji bo canê xwe bibînin. Çimkî nîrê min hêsyanî ye û barê min sivik e. Niha jî em ê yaweş yaweş bixwînin û em bibînin Mesîh çawa dixwaze alî me bike, çawa dixwaze were me vehesînê. Di wê wextê de Îsa got, Ey Bavo ez te şikir dikim Xudanê erd û ezmên. Mesîh destpêkê bavê xwe şikir dike, bavê wî jî Xwedê ye û em zanin Xwedê û peyva wî jî Mesîh e, her du jî yek in. Û ê sê jî rihê pêroz jî heye. Rihê pêroz û Xwedê ve jî yek in, ew rihê Xwedê ye. Ev sisêne ji hev naqetin. Lê Mesîh dema ku li ser erdê li pîşê mirova wisa dikir ji bo em jî wisa Xwedê şikir bikin. Yanî heta demê ku em westî ne rehet in dibê em wisa Xwedê şikir bikin ser her tiştekî. Çimkî Mesîh wisa kir, pîşa me kir, em jî jê hîn bîn. Em jê alim in yanê. Çimkî te ev tiştên ha ji şehreza û zaniyan veşartin û ji zarokên biçûk re aşkere kirin. Zarokê biçûk kî ne? Em in. Ê me bi Mesîh bawer kiriye. Mesîh ku got ku wîn jin ve biçûk nebin, wîn jin ve nabin zarok, wî nikanin me bibînin. Ê di mezin ewna Xelas ew ne orta xwe mezin dibînin û Mesîh naxwazin. Ha wisa û Xudan jî hez ji me dike û pir tişt li me mand wek Mesîh, Mesîh li me mand û Mesîh jî bav li me mand. Ha wisa niha em ê hîn bixwînin, em ê hîn zanibin. Erê bavo çimkê li ba te yê bi dil ev bû. Dibe hev li ser dilê te bû ku yanî tu min xuyan bike ji mirovê yê yekê te qebûl bikin êkê baweriyê bi te hînin ew jî mirovê diwestîne ê direet yanî her tişt ji aliyê bavê min ve ji min re hat dayîn. Xwedê gî li Mesîh mand, Mesîh bilind kir, wanokî Mesîh bi ser xist. Wano, ji bilê bav tu kes kur nas nake. Bil di vir de yanî dibê ji bilê bav, bil di vir de yanî ji xêrî bav tu kes Mesîh nas nake. Kur jî yanî law yanî dibê ji em kanin bi erebî bin îlle yanî ji bilê em kanin bin weteyê wê îlle ye. Ya jî bi almanî außer. Em bi Efrînî wê xêr yanî xêrî, xêncî, wanokî xêncî wano. Ji bilê bav tu kes kur nas nake. Yanî tenê bav kurê xwe nas dike. Ew jî Mesîh e. Peyva wî ye. Û ji bilê kur û yên ku kur dixwaze bav bi wan bide aşkakirin, tu kes jî bav nas nake. Û di vir de jî em dibînin. Kur jî dixwaze bi mirova bav aşkere bike. Lê li dawiyê dibe çi? Tu kes jî bav nas nake. Çi qasa ji wan re dibe bavê me li ezmana ha wisa ye, ha wisa ye, hana ji we dixwaze, hana kî ji we dixwaze, me re guneha meke, me re diziye meke, me re tu kesî mekuj, me re peyvê nebaş meke, pir tişt, pir tişt yanî zinetkariyê meke, pir tişt hene yanî. Lê ewna yanî guhê xwe nadin ser Mesîh. Naxwazin ji Mesîh tiştî bibîsin. Ew wisa jî yanî dema ku te guhê xwe neda ser Mesîh jî wana jî tu Xwedê nas nake. Çimkî ew peyva Xwedê Xwedê bi sifetê mirov hatî ser erdê. Ew jî Mesîh e. Ew jî kurê wî ye. Kurê wî yanî ji wî ye. Ji devê wî hatî. Ew Mesîh e. Peyva wî ye. Wanokî. Wî re dibe çi Mesîh û hejmar 28. Werin ba min ey hemû yên westî û bargiran, ez ê rehetiyê bidim we. Destpêkê dibê werin ba min kî ey hemû yên westî, êd rehet û bargiran, bargiran her yek ji me barê wî heye, pirsgirêkê wî li derva ne, li malê de ne, li her derê yanî mişkilêd wî pir hene di her derê de û gunehkar e jî. Dibê tu gunehê xwe jî ji bîr neke, tu xişê dike, tu diziyê dike, tu xebera dike, peyvê nabaş dike, tu pir tiştê nabaş dike lê lê li cem te ew e, tu pê nahesê çimkî te Mesîh nebiriye. Ku tu Mesîh bibe tê pê bihesê, tê pê bihesê, tê bibînê te îro te te peyvek pîs kir, Tavildanê rihê pêroz di dilê te de li te dimîne. Dibe ev peyva pîs e te kir. Lê niha tu di bin guneh de ciyan dikê. Ev jî ne baş e. Fe dibe tu ji bin gunehê xwe derkevê. Tu were tewbe bike û Mesîh ser ciyana xwe qebûl bike. Wek Xudan li ser ciyana xwe tu qebûl ke û wek xelaskar be li ser ciyana te. Ev barê te û barê her mirovekî û ê min jî dibe ez jî pê tim bawer bikim û ji dû wî dernekevim. Dû re jî dibe ez ê rehetiyê bidim we. Ev ne rehetiyê û xilas enarim tu karî nakim, îşkî nakim, em kil ma rûnin û û xelas û çi bar min heye pênc deqa de niha Mesîhê gî xilas ke deqakê de nîv deqê sanîkê de ê gî xilas ke û ne wenokî ye. Ew rehetiya Xudan didê me. Tiştê sifteh Erê, aştiyê didê me. Aştiyê, aştiyê Xudan gelek baş e, na didê me, nefsê me vedihesê. Dî re jî çi ye? Piştî me Mesîh bawer kir, paxişina gunehan, yanî gunehê me tê paxişkirin, tê pakirin, wenokî em ji gunehê xwe xilas dibin. Dî re jî ew rehetiyê wijdên û can ve didê me, ji bo em hîn vehesin. Ev e. Tiştek tiştekî ruhanî ye eva. Wijdanê te vedihesîne, canê te vedihesîne. Hev can jî ne beden e, can rih e. Wenokî ruh bi erebî ye, can bi kurdî ye. Wenokî fe hev ne eno xilas hatin ba Mesîh hem ke rûnin û îşî me temam e û ne şoxil ne tiştek gerek e. Na na ne wenokî te mesele şoş fehm kirî. Erê. Dî re dibe nîrê min deynin ser stûyê xwe. Stûyê xwe yanî iste viderê xwe. Ev iste ye. Stûyê xwe û ji min hîn bibin. Nîrê min deynin ser stûyê xwe eno çimkê dînin ser stî xwe Çi em kê peyvê Mesîh e. Em kê pê bawer bikin wek Xudan û Rizgarkar li ser ciyana xwe. Em kê wisa bi Mesîh bawer bikin, wisa em kê dû Mesîh bimeşin û dû re dibe çi û ji min hîn bibin. Ji min hîn bibin yanî ji min bielmin. Bielmin ava bi erebî ye ji şorê telîm tê erê lê bi kurdî hîn Bibin wano wekî çû dibe hîn mezin bibin hîn bibin hîn bibin yanî hîn di şûrê Xwedê de bibe wek çû kulîkek ji di erdê de dibe mezin dibe em jî di Mesîh de hîn bibin em hîn mezin bibin di şûrê wî de peyvê wî de erê fe di vir de jî tiştê sifteh we dît em pê baweriya xwe hînin dû Mesîh bimeşin Wisa, paşê tiştê didîye şagirtî ye. Şagirtî yanî telmezê ye. Tu tim bixwîne peyvê wî, tu tim xwe hîn bike di peyva wî de. Paşê ê ê din çi ye? Îtaat. Îtaat yanî taa. Yanî tu. Guhê xwe bi ser peyvê Mesîh de tu li gorî wekî Mesîh te re dibe tu bimeşê. Paşê tiştê din çi ye û evîn, evîn yanî mihebê. Fe hev ino tu ji ê kêlak xwe hez ke wekî tu çawa ji xwe hez dike wisa dibe tu ciyan bike. Wisa Mesîh ji te dixwaze. Wisa Mesîh dixwaze te hîn bike di peyva xwe de. Dûra Mesîh ser xwe çi dibêje? Çimkî ez nerm û ji dil nefsbiçûk im û hûnê rihetiyê ji bo canê xwe bibînin. Destpêkê me dît dibe û û destpêkê ava me dît dibe çimkî ez nerm yanî kesî ji xwe nîşînim û ji dil nefsbiçûk im nefs dibe ji dil de jî nefs nefsbiçûk im yanî mutewadi'im bi erebî we dibin mutewadi' yanî ez xwe nabînim pozbilindiya ez nakim nefs biçûk im wanokî bi kurdî û hûnê rehetiyê ji bo canê xwe bibînin. Eger tu dû Mesîh ket, dike vê tiştina vê tiştê Mesîh na hewl dê nerm û ji dil de nefs biçûk bîn, dike vê tiştina ji Mesîh hîn bibe. Dike vê tiştina ji Mesîh hîn bibe. Yani dike bielmê der wanokî. Dike vê tiştina ji Mesîh bibe û ciyana xwe de pêk hînê wanokî. Û canê we ê rehet be, nefsê te ê vehesayî be, tê kêfxweş be bi Mesîh re, wenokî. Lê tu ji xetê derket, te guhê xwe da ser mirova, çû wana tê hinda bibe. Çimkî nîrê min hesiyan e û barê min sivik e. Di vir de peyvê hêsiyan e, weteyê wê çi ye? Yanî einfach bi almanî sehil yanî ne çetin erê dibe barê ino barê min ne ew e ne giran e. Ne giran tiştî naxwaze te bi Mesîh girt te bi bin nakeve çimkî nîrê min hêsiyan e û barê min jî sivik e. Gotiş tamam e, sivik e. Ê hat tu ji bin wê barê ew ê derxist. Wê barê tu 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 virekê bike dikare cehnimê, tu nizam çi bike dikare cehnimê, tu li mê neke dikare cehnimê, tu nizam çi bike, tu berxekî jar jî neke dikare cehnimê. Hat tu ji bin wê borî derxist, hat got va borî min sivik e, tiştî ji te naxwazim. Bes dilê xwe bi min de Du peyvê me here û bes. Tiştekî ji te naxwazim. Tenê tu kê hez kê. Eger tu kanibê hez kê, tê bi ser kevê. Te hez nekir, tu bi ser nakevê. Tenê hev e. Mesîh vê tiştî ji te dixwaze. Lê ev tişta jî şagirtbînê dixwaze. Dibê tu xwe di peyvê Mesîh de hîn û hîn ew bike, xwe hîn bike. Û ji dû re jî em kanin bi we re bibêm îro me ji hêjmar 27 de xwend heya nîsî hêjmare 27 heya 25 li wir ser çavkaniya rizgariyê axifê bi erebî dibê masdar heyat çavkaniya rizgariyê axifê yanî çawa em Mesîh aşkere bikin di ciyana xwe de wek Xudan û Rizgarkar li ser ciyana xwe çawa Mûsa aşkere bikin. Ku tu aşkere neke tu nikanê Xudan piştî mirinê bibîne û li ser erdê jî dikê tim westî bimîne û xelas wano. Û ji hêjmar 28 28 heyanî 30 jî em çi me tê de dît? Spandina rizgariyê yanî tetbîq el xelas bi erebî. Spandina rizgariyê jî ew jî gazîkirinek bû ji Xudan Mesîh de ji her yekî westî re û were baweriya xwe bi Mesîh hînê wek Xudan û rizgarkar li ser cîhana xwe ji bo te şagirtiyê bike di peyvê Mesîh de û te evîna Mesîh di cîhana xwe de bibînê Û tike wekî dibe îtaetê jî çêke di peyva Mesîh de tike li gorî Mesîh tike bimîne ne tike sibe de Mesîh nas kir şûn de ciyana te baş bû tu bihêle tu bihêle tike rehet bibe tike hinda bibe û tike binkeve li dawiyê yanî tike westî be. Fa ev îro mizgîniya Ji ev mizgîniya Mesîh bû ji mirovê di westî re, çimkî ew ji we hez dike, ew wî hat xûna xwe ji ber we ve da, ew dixwaze piştî mirinê we bibîne, hûn jî wî bibînin. Mesîh dixwaze hûn timî vê re bin, çimkî ew peyva Xwedê ye, Xwedê bi peyva xwe mirova re diaxife û. Û aliyê mirova dike û Mesîh jî ji mirovê westî re ye. Ne ji mirovê wî dibe ez ne westî me û jiyana min tap e û tiştekî ez naxwazim. Mesîh ne ji wê mirovina re ye. Mesîh got ez hatime xizmetî mirovê westî kim. Ê rehet, westî yanî rehet. Û hatî xizmetî mirovê di westî ke. Ne tu kesî din. Got ez nehatime ku wîn xizmetî min bikin. Got ez hatime xizmetî we bikim. Got ez hatime jiyaneke nû biwedim. Wisa ne wek pêxemberê di xerabî pêxemberê di xerabî hatin gotin Xudan emir dayî me ku em şerê we bikin heyanî wîn dibêjin Xudan tenê heye û tu jî ji cem Xudan hatiye. Ew pêxemberê di xerabî wisa dibêjin lê Mesîh hat got ez hatime cîhaneke nû bi te dim ez hatime serkeftinê ji te re dixwazim û ez û ez jî îro ez vê mizgîniyê Mesîh didim te Ti pirs te hene dikane pirske ji min û dikane ji min re yazike jî li ser xas û ti pirtûka pêroz jî hava te dixwaze ez kanim bi te gînim ti kane ji xwe re bixwîne xwe hîn bike di peyva Xudan de û dibe ti dengê Xudan jî ciyana xwe de bibîse eger tu nabîse ev jî pirsgirêk e ji te re ne ji min re em ez dibîsim yanî tiştekî ne baş e ji te re mişkilak e ji te re. Fe were îro dilê xwe ji Xudan Mesîh re veke, ew ji te hez dike. Were ba wî bi hemû barê xwe yê giran û ew ê rihetiyê bi te dê. Zor û spas ji te re, Xudan te pîroz bike.